Ji hêjayê Doktor biburin guhdar Mihemed Elî Seîd Serokê Kerta Teknîkî û Meydanî li Serjimêriyê ji Hewlêrê dipirsim. Hêjayê guhdar tu bi xêr hatiye Kurdistan 24 û mandî nebin. Bizanîn ev rûke li sinorê parêzgeha Hewlêrê prosa bi çi rengî bû? Aya hîç kêşek bo hewa hate pêş? Bi navê Xwedê mezin Dilovan li her sê parêzgehê herêmê an her çar parêzgehê herêmê Hewlêrê, Duhok û Silêmanî û Helebce evro prosa bi başî bi rê ve çû. Kêşe bi rêjeka kêm kêşe her yê heyî çunkî xelkekê zor yê li meydan. Jimareka zor ya tableta şûrtken bes çi kêşeyê wetif nebûyne heta vê gavê ku bêjin şûr ya li ber wan kêşa re asay. Kêşe hebûyne demkî bûyne bi mawekê zorê kurd çareser bûyne û şûr heme bi dû wê plana hatiye danan rê ve çû. Baş e, xelk pirsyar dikin ka guhdar dibêjin eva proseyê destpêkirî 16 û heta nûke. Çi bû eva ev rûke û sibehî çawa ye û piştî hingî çi ye? Yanî pirsyarê teyîn ser proseyê bû jî hinda dirêje dikêşît. Xwî ev qonaxa duyê ye ku qonaxa jimardina xelkî ye bi sê pêngava bi rê ve çîtin. Pêngava yekê 16 û 17 û 18 û 19 mang e. Serdana mala tête kirin navê endamên xêzanê, ledayikbûna wan, temenê wan, regezê wan tête tomarkirin. Li dûr de pêngava duyê ku 20 û 21 e anku evro sibehî dîsan dihêne serdankirin. Her gorankariyek hebîtin dihête tomarkirin xêzanê de û dûr de piştî 21 mangê yanî 22 û li dûr de heta dehî 12 ew formê taybet yê serjimêrî, formê serekî yê serjimêriyê ku zêdetirî 70 pisyarek tê de hey, dîsan dê mal hêne serdankirin ew form, ew form, ew zanyarî dê hêne wergirtin. Baş e. Ka guhdar kewate wicûda hewlatiyan di malê de evro û sibehî giring e. Hege paşî vê qonaxê hemî takêt xêzanê li mal nebin karîgeriya xwe dê hebîtin yan jî hewa pêwîstî bi çi ye heta ku bişên evan vê proseyê temam bikin? Xwe ewa giring ew e ku hemî mal heta sibehî bêne tomarkirin. Ji ber ku ew malê ku nehîne tomarkirin piştî 21 mangê yanî sibehî şevê saet 12 şevê sîstem dihête ragirtin dû plana ku hatiye dayîn her maleka nehatbîte tomarkirin dû da nahête tomarkirin. Piştî hingî qonaxa dû da merc niye hemî endamên malê li mal bin bes hindî endamên malê li mal bin û pirsyar ji wan xwe bêne kirin baştir e. Yani paşî vê heta naverasta heyva dahatî hîn bêjin dê proseya berdewam bîtin. Paşî wê çi qonaxeke û pêwîstî bi çi ye? Yani li malê kî li mal bît, kesek tenê jî li mal bît yan jî hewa pêwîstî bi çi belgeyan e heta ku hîn bişên vê proseyê temam bikin bila hewlatî bizanin. Hindek beşê pisyarnama serjimêriyê pisyar endamê xêzanê têne kirin. Hindek beşê pisyarnama serjimêriyê pisyar ser xêzanê ne. Vêca ber hindê ew pisyaret ku taybet endamanê xêzanê eger endamet malê hindî pitir mal bin baştir e. Ew pisyaret ku taybet xêzanê ne. Hindî kesek ku agadarî rewşa malê bîtin, mal bîtin bi wan pisyara dê zanyariyê durustir bêjîtin û bersivê baştir dê wergirîn. Baş e. Derencam dê kengî hêne ragihandin yên destpêkî. Wezareta Plandananê dibêjîtin 48 heta 72 demjimêran. Ew kîj derencamin dê hêne ragihandin û yê kî ve ne? Ew derencamet ku 48 heta 72 demjimêra têne ragihandin ew in ew ê ku zanyariyet wan heta sibehî têne wergirtin. Yani şên bêjin ku çend xêzan hene, çend endamet xêzan an çend tak hene, çend kes hene bi giştî ev dihêne ragihandin. Wirdekariyê duyê heta forma duya serjimêriyê nehête pirvekirin û. Şîkirin bo datayek wan nehêne kirin zehmet bêne ragihandin. Hîn çaverê dikin derencamên destpêkî kengî bihêne ragihandin li gorî vê plana hatiye dariştin. Li dû vê plana hatiye dayîn heta her wekî te bi xwe jî gotî 48 heta 72 demjimêra dihêne ragihandin. Li dû vê plana ku Wezareta Plandanana Iraqê dayîne. Baş e bû navçeyên dî ka guhdar. Mesela navçeyên madeya 140 ku ev serjimêriye li ser bingehê serjimêriya sala 1957 e. Mumkin e çend mide pê biçîtin heta bihêne mutabiqekirin? Mesela mutabaqekirina dataya gel serjimêriyê berê ewa 57ê ew hindek rêkarê taybetiyê xûriyê hey ew piştî tewabûna serjimêriyê piştî ku hemî prose bi kûtayî hatî dê biryar hête serdan ka dê çawa şûlse hête kirin. Ew renge pîçek direngtir bêne ragihandin û çunkî pîçek demê pitir pê bûye. Baş e hewlatî bila bizanin prose kengî dê temam bîtin ya serjimêriyê. Hindek dibêjin heta naverasta heyva 12, hindek dibêjin heta serê salê. Temamkirina proseya serjimêriyê heta kengî ye, kîj demê? Xwe dîf vê plana hatiye danan heta dehî 12 ye. Belê. Heta dehî 12 temam dibîtin. Heta wî demê heta wî demê şûla meydanî dê hête temam kirin. Belê. Baş e. Ka guhdar hewa dît hindek şik û guman li ser proseyê hene. Dibêjin bi taybetî Serokê Fermangeha Teknolojiya Hikûmeta Herêma Kurdistanê dibêjît destkarîkirina derencamên serjimêriyê karekê gelekê pisanehî ye, yek kilîk e û ev sîstemê henê sîstemekê neyê zelal e ji ku gumanê tê de hey ew hîn jî dizanin hîç kompaniyek li Iraqê serbixwe nîne. Ev şik û gumanên henê ji ber çi wisa dihêne piştrastkirin ji layê fermangeheke wiha ya Hikûmeta Herêma Kurdistanê ku wiha bêjin, Aya îmkan tê de destkarî bihête kirin? Xwe mesela destkarîkirin an destkarînekirina dataya taban her datayek her sîstemekî elektronî bête wergirtin nek bes datayê serjimêriyê. Her datayek wergirt bête wergirtin şêwaza elektronî egerê destkarîkirine her yê hey. Yani tiştekî ew ê niye ku bêjî sed li sedê nahête destkarîkirin. Bes mîn te vet ser hindê ka aya heta çi rastê heta çi radekî mitmanet beyna hikûmeta Herêma Kurdistanê û hikûmeta federalî heye û heta vê gavê jî her hemî dawakariyet ku me ji hikûmeta yan bêjin desteya Amara Bexda ya federalî heye ya Iraqê yê hatiye cibicîkirin û me ew guftugoyê hebûy hemî li ser wî esas bûyne ku hîç şubheyek hîç gumanek nemînîtin ser evan datayê ku dîv de dihêne belavkirin. Baş e kak guhdar hîn bawer in ku di vê serjimêriyê de hemî kes çi li her çar parêzgehên Herêma Kurdistanê çi li navçeyên madeya 140 bihêne tomarkirin hemî kes, hemî mal, hemî xêzan, hemî tak. Hemî hewla me ew e ku hemî bêne tomarkirin. Ji ber hindê jî ev hinde serdanet berdewam in. Û li vê re jî ew cihê em nûke li senterê peywendiya ye. Rojane berdewam peywendiyê zor bû me tên. Xelk bi rastî hawkar e, xelk bi rastî hez dike bête tomarkirin. Ew cihê ku hêşta bijmêra serdan nekir dîtin. Xelk peywendiyê me vedikin û me agahdar dikin em jî tîmet meydan da agadar kêne ve ku serdana wan gereka bikin wan ciha bikin evet ku hêşta bijmêr negehiştiye. û yek xala dîşa heye renge xelk yê bilez bîtin hesaba hindê bike renge wextekê zor nema bîtin. Tirsa hindê hebîtin bê teşbîrkirin. Bes heta subey direngî şev jî egerê serdan herî hey em xelkî dilniya dikêne ve hemî dihêne tomarkirin ew xelkê ku berdest bîtin mal bîtin kes nayê teşbîrkirin. Baş e. Ji guhdar Mihemed Elî Seîd, Serokê Kerta Teknîkî û Meydanî li Serjimêriyê. Gelek spas bo te, bi xêr hatî.